Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahil wahidil qahhar. Vessalatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar. Elhamdulillah muizzil mu'minin ve muzzilil kafirin. Elhamdulillahi rabbil alemin. Hemd û sena ji Xwedî erd û ezmana Rabbê alemê ezze ve celle re. Selat û selamê Xweda li ser hebîbê Xweda Nebîyê Zîşan Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam re. Selama Rabbê alemê ezze ve celle li ser we temaşevanên hêja re, rehmeta Xweda ezze ve celle li ser temamê miriyê misilmana gişkiya re bin înşellah. Ez we bi silav û rêz û hurmetê xwe silav dikim. Xweda Ezze ve Celle silavê di nav we de zêde bike, ew selama di nav we de zêde bûyî ji muhebbetê we re bûye wesîle û înşellah ew selama piştê wefatê we we hemiya tev bûye darûsselamê, cennetê, bike mîvanê Nebiyê Xweda Muhammed Mustafa. Temaşevanên hêja em behsa jiyana Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem dikine. Heyata Pêxemberê Xwedê heyateke zêde zêde bereket e. Li ser her misilmanî jî ferz e gerek heyatê Pêxemberê xwe kêm zêde hinekî zanibê. Li meydana mehşerê Hezretî Muhammed Mustafa dikê ummetê xwe nas bikiye. Ew ummetê xwe yê li ser rûyê dinyê nimê kirinî, ew ummetê ku eniya xwe secde dînî, şopê secdê li ser eniyê wan derketinî, ew ummetê ku ferdê ummetî ye ku destmêj girtinî, ava destmêjê bedenê wan şil bûnî, ew ava destmêjê dikê boyê nûrê tê kevê gozikê çongê wan e, ew şopa secdê dikê boyê nûrê tê kevê eniya wan e. Û Nebiyê Muhterem Muhammed aleyhî selatu we selam li meydana mehşerê dikê wa xwişk û birayê xwe tev nas bikiye. Ew kesê li ser rûyê dinyê navbera wan û nimêjê xweş bê, navbera wan û destmêjê xweş bê, ew nimêja wan, ew destmêja wan dikê boyê nûr têkevê eniya wan, boyê nûr têkevê çonga wan e. Nebiyê Muhterem dikê ji wê nûrê xwişk û birayê xwe tev nas bikiye û dikê gazî wan kê, bêjê were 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 navî wan hildê, bi navî wan gazî wan kê, înşella bi destê xwe yî mibarek tasek ava Kewserê îkrame wan kê. Misilmanê ezîz, jiyana Pêxember sallallahu aleyhî we sellem jiyaneke bereket e. Di vê mijarê de, di vê bernameyê de, di vê sohbetê de jî em dikê behsa Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam û Mî'racê bikin. Pêxemberê Xweda Hezretî Muhammed Mustafa li bajarê Mekkeyê Sal ya sala yanzdayê ya sala danzdayê hinekî di navbera alima de îxtilaf heye, hinek dibêjin ya sala yanzdayê ya sala danzdayê. Yanî pêxemberlixî 23 sala dewam kir, Nebiyê Muhterem Muhammed aleyhî selatu we selam 23 sala li ser rûyê dunyê pêxember bû, wehî, kîtab 23 sala de temam bû. Mî'rac, bifikirin mesele wisa çizgiyekê çizmiş bikin, Mî'rac tam di nava wê çizgiyê de ye. Tam di ortê pêxemberlixiyê de 23 sala bifikirin çixîzek dewam dike di wê çizgiyê tam nîvi de ya sala yanzdayê ya sala danzdayê ya yanzdeh û nîv in ya danzdeh ne. Tam di ortê de Xweda Ezze we Celle Hebîbê xwe Muhammed Mustafa radike Mî'racê ye. Wa salana wê demê çi hatibû serê pêxemberê me, Nebiyê Muhterem û ê pê îman kirinî xelkê bajarê Mekkê muşrîka kirûne ziqaxekê boyqot dikirin kirûn bin muxasarê. Muxasara dikirin misilman di wê salê de apê Nebiyê Muhterem Ebû Talib wefat kirû. Sê ro ya pênc ro li ser wefatê Ebû Talib re derbas bûn. Vê carê. Pîreka Pêxemberê me Hezretî Xetîcê wefat kir. Hezretî Xetîce li ber dilê Nebiyê Ekrem pîrekeke şêrîn e. Xêncey wê zaten pîrekê xwe tine ne. Pêxember sallallahu aleyhî we sellem yaşê xwe 25 in bi Hezretî Xetîcê re dizewicê, yaşê xwe pênceyê Xweda Ezze we Celle Hezretî Xetîcê jê distîne. 25 sala bi Hezretî Xetîcê re zewiciye, sê sal li ser wefatê Hezretî Xetîcê re derbas diwin, Bi zorî qîzê xwe Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dikê bizewicê bi Ummu Selemê re. Yanî Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi we sellem 25 sala bi jineke tenê re zewicî wû. Hezretî Xetîcê re 25 sala zewicîye, di wê salê de ya sala yanzdeh, yanzdeh û nîv in ya danzdeh ne Hezretî Xetîce li bajarê Mekkê wefat dikê, Nebiyê Muhterem aleyhî selatu we selam bi destê xwe Xetîce xwe teslîmê heriyê dike. Li ser Xetîcê nimiyê cenaze eda nake. Çunkî heya wê rojê Xweda Ezze we Celle hîn nimiyê meyîta, nimiyê cenaze ferz nekiriye. Nebiye ferz se, semede wê jî bi dua Xetîca xwe rê dixe. Xetîce wefat dike, Pêxemberê me pir huznî biye, pir dikewicê. kiriye, dilekî bi xemgîn destê xwe li ber Xweda Ezze we Celle vekirine, Ya Rabbî deriyekî xêrê nîşan min bide, Ya Rabbî min ji tengayiyê derxe firelixiyê dibêjê, dua dikiye Nebiyê Muhterem Muhammed aleyhî selatu we selam. Îşte Xweda Ezze we Celle 27 ê Recebê de mehe meha Recebê heyva Recebê 27 ê Recebê heya alimê me dibêjin ku di riya duşemê ye. Va Mî'racê ku ez dikê ji we re bêjim di kîtabê Îmam-ı Buxarî de di kîtabê Îmam-ı Muslîm de derbas dibe ama Îmam-ı Buxarî di kîtabê xwe de Tev, ayrintiyê tev dide yanî pir zêde behseke dirêj e, mijareke zêde zêde dirêj e, ez wê behsê tev ji we re nawêjim ama vê rind zanibûn wextê ku em diwêjin Mî'rac, Nebiyê Muhterem derkete Mî'racê, li ser Mî'racê pir tiştî îxtilafli hene. Hinek dibêjin ku na Nebiyê Muhterem bi bedenî xwe der neketiye Mî'racê, bi ruhê xwe derketiye Mî'racê, Hinek dibêjin ku Mî'rac ne ew e, ew tiştê ku rawiye jor e, tiştekî wisa tune, heft qat sema pêxemberê me nediye. Li ser Mî'racê pir zêde însan diaxifin. Însanê alim gerek li pêş alemê va tiştana neaxifin, xeber nedin, şorê nekin. Me bi Mî'racê îman kiriye, di kitabê Îmam-ı Buxarî de va behsê Mî'racê derbas dibe, ji devî 45 sehabiya jî ketiye kitabê Îmam-ı Buxarî ye. Yanî ne sehabiyekî, ne dudiya, ne sisiya, ne çara, ne pênca, 45 sehabiya va olaya Mî'racê rîwayet kiriye di nav kitabê Îmam-ı Buxarî de. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkê ye. Di nav tengayiyeke mezin de ye. Xweda Ezze ve Celle wexteke şevê dike pêxemberê xwe Muhammed Mustafa di sûreyê Îsra de derbas dibe, dike rahkê bo yê Mescîdî Aqsayê yanî bo yê Qudusê ye. Li mala qîza apê xwe Ummu Haniyê Nebiyê Muhterem raketiye. Wexteke şevê Cebraîl aleyhî selam tê ba pêxemberê me bi teve Bînegekê bi teve heywanekê tiştekî ku dikê xalêkê jê re dibêjin buraq. Buraq erebî ji berkê tê. Berg brûsk e. Tiştekî ku nolê brûskê bimeşê. Nolê brûskê rêva herê. Tînê diwê ya Muhemed rawe. Em xalêkên em dikê derkevine seferê ye. Nebiyê muhterem aleyhî selatu weselam bi teve Cebraîl aleyhî selam xwe li wê bînegê yanî xwe li wê heywanê dikê. Heywan e, bîneg e, em tam teferruatê wê nizanin ama em zanin nolê brûskê wek brûskê di rê de dimeşê. Xwe li ser piştê wê heywanê dikin, buraqê dikin, Cebraîl aleyhî selam bêrê didê Mescîdî Aqsayê. Nebiyê muhterem aleyhî selatu weselam tê Mescîdî Aqsayê. Li Mescîdî Aqsayê digerê, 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 li wê derê 124,000 pêxember li hêviya pêxemberê me Muhemmed Mustafa ne. Nebiyê muhterem Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhî wesellem bi teve Cebraîl li ser piştê buraqê têne Mescîdî Aqsayê. Li wê derê 124,000 pêxember, bi rîwayeteke din 224,000 pêxember li hêviya Nebiyê muhterem Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhî wesellem in. Hezretî Muhemmed aleyhî selatu weselam tê li wê derê dinêrê ku 124,000 pêxember li wê derê kom bûne hêviya Nebiyê muhterem in. Dengek tê dibe ya Muhemmed derbase pêşiyê we ji wan re îmamlixê bike. Car cara ku ez dest bi suhbetê xwe dikim ez dibêjim ku Îmamul Muwahîdîn, Îmamul Mucahîdîn we Îmamul Murselîn. We Îmamul Murselîn me'na xwe çi ye? Yanî îmamê pêxember e. Ku Xweda Ezze we Celle çiqasa pêxember şandine ser rûyê dunyê, Hezretî Muhammed Mustafa ji pêxembera giya re îmamlixê kiriye. Bifikirin cemaat cemaata pêxember e. Li paş ve Hezretî Adem aleyhî selam saf girêdayê. Hezretî Îbrahîm aleyhî selam li piş ve sekiniye. Hezretî Nûh aleyhî selam li piş ve sekiniye. Hezretî Eyûb aleyhî selam xwediyê derda, xwediyê nexweşiyê Hezretî Eyûb li piş ve saf girêdayê. 124,000 pêxember bûne rêze, li pêşiyê jî pêxemberek sekiniye. Ew pêxembera dikê ji wa pêxemberê dir teva re îmamlixiyê bikê. Îmametiyê bike, ew pêxemberê dike bo wê îmam Hezretî Muhemmed Mustafa aleyhî selatu we selam e. Yanê xatemen nebiyîn, pêxember nolê zincîrekê ne, her zincîrekê loxloxeke xwe hey, îşte ew loxê dawiyê xatemen nebiyîn Hezretî Muhemmed e. Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhî we sellem li Mescîdî Aqsayê wexteke şevê li wê derê xwe bi wa pêxembera didê naskirin, ew pêxemberana Xwe bi Resûlê Ekrem didine naskirin, li wê derê selamê, merhebê li hevdi dikin, Nebiyê Muhterem derbase pêşiyê diwê, ji wan re îmamlixiyê dike. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem du rekat nimê li wê derê ji wan re dike, ez pir meraq dikim, emîn im win jî meraq dikin, ecebe Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem wexta ku li pêş pêxembera destê xwe rakir got ku Allahu Ekber tekbîra xwe istan destê xwe girê da, sûreyê Fatîhe xwend. Piştê sûreyê Fatîhe eceb ji Quranê kîjan ayetana xwendin? Ez meraq dikim ama va meraqê me înşela riya qiyametê dikê werê derketine ji dilê me. Çunku di nav kîtabê me de nahtiye yazikirine. Pêxemberê Xwedê jî rîwayet nekiriye, negotiye mil pêşiya pêxembera filan ayeta xwend. Ama em rind zanin Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Îmamul Murselîn e, ji wa pêxemberana giya re îmamlixi kiriye li Mescîdê Aqsayê. Li wê derê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji wan re îmamlixê dike, Cebraîl aleyhî selam diwê ya Muhammed em dikê derkevine jor e, derkevine Mî'racê ye. Vayê heya niha çû, vayê heya niha Îsra û Îsra. Îsra yanî rêwîtiyê şevê, yanî şev derketine yolculixê ye, derketine rê ye. Şev di rê de dimeşin, meşê şev rêwîtiyê şevê re em dibêjin ku Îsra. Îsra li ser rûyê erdê dimeşê tê Mescîdê Aqsayê, Mî'rac ji erdê dike rabê ezman e. Yanî yek wanî dûz darê, yek wanî jor de darê. Yek Îsrayê li ser rûyê erdê ye, yek Mî'rac e darê ezman e. Nebiyê Muhterem aleyhî selatu we selam derdikeve ezmanê bi teve Cebraîl aleyh bi teve Cebraîl aleyhî selam li ser piştê Buraqê. Derkete qatê ezmanê siftih. Li wê derê dikê qapû werê vekirine. Cebraîl aleyhî selam li qêpi xist, li qapi lê ket, yekî bang kir, melaîketekî. Ew kî ye? Ez Cebraîl aleyhî selam in. Hevalî te kî ye? Hevalî min Muhammed sallallahu aleyhî we sellem e. Îzna we hey ez we re qêpi wek vekim hûn werine hundir? Erê dibêjê me îzin istandiye. Qapi ve diwê Muhammed sallallahu aleyhî we sellem teve Cebraîl aleyhî selam dikevê hundir. Mi li ser Mescîdê Aqsayê tiştek bîr kir ez wî jî bi we re pare vekim. Berî ku Nebiyê Muhterem rawê ezmana rawê Mî'racê, Cebraîl aleyhî selam tepsiyekê di bardaxa dikê kî di bardaxekê de şîr hey di bardaxekê de jî araqi hey. Yekê de araqi yekê de şîr. Îkrame pêxemberê me Hezretî Muhammed dikê. Diwê ya Muhammed ji va bardaxana yeke xwe rake. Resûlê Ekrem pê va dinêrê di bardaxekê de şîr di bardaxekê de araqi hey. Pêxember aleyhî selatû weselam destê xwe dirêje bardaxê şîr dikê wê bardaxê radikê vedixwê. Ku vedixwe diqedê ew şîra di bardaxê de, Cebraîl aleyhî selam dibêje ku ya Muhammed te tiştê ku fitratê însana qebûl dikî, tiştê doxal, tiştê ku Xwedê ji însana re helal kirî li goreyî tebîetê însana, li goreyî fitratê însana, aqil û mecî însana te ewa ji xwe re rakir. Te rind kir ya Muhammed. Di wê derê de araqi jî heye. Bira tiştê wekî din nêne bêriyê we. Yanî xeraw mefikirin. Hûn mewêjin yanî çira araqi di wir de heye, araqiyê heram e. Heya wê royê hîn ayetê ku araqiyê heram dikinî nazîl newne. Yanî di nav bajarê Mekkê de di nav sehabiya de yek yekê araqiyê vedixwinî jî hene. Ama Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem di heyatê xwe de zimanî xwe devî xwe dirêja araqiyê nekiriye. Di heyatê xwe de araqi Derbase me'dê xwe nekiriye, araqi ve nexwariye. Paşê hîcrete bajarê Medînê dikin, li wê derê ayetê ku araqiyê heram dikin dikê nazîl bi wê ye. Nebiyê muhterem radewê qapiyê siftih, qatê siftih, qapi li rû vedwê dikevê hindir. Ku dikevê hindir malê di wê derê de şexsek hêviya Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve sellem e. Ew şexsa Ebûl Beşer Hezretî Adem aleyhî selam e. Hezretî Adem, bapîrê mirovatiyê, bavê însanlixiyê Hezretî Adem, Merheba ya Muhammed, tu bi xêr hatî dibêjê. Dikevê hindir. Resûlê Ekrem û Adem eleyhî selam li wê derê bi hev re suhbetê dikin. Ew suhbetana jî di nav kîtabê me de derbas diwin. Wî qatî digerê Pêxember sallallahu eleyhî we sellem xatirê xwe ji Hezretî Adem eleyhî selam dixwazê. Vê carê berî xwe didê qatê dudiya. Qatê dudiya heft qat sema. Yanî şeklê we semana çito ye em nizanin ama em zanin ku Xweda Azze ve Celle pêxemberê xwe radike jor e, ji dunyê derdixiye di wê dunyake din e. Hate qatê din, li qatê din qatê dudiya kî ye? Hezretî Îsa aleyhî selam û kurê xaltiyê Hezretî Îsa aleyhî selam Zekeriya, kurê Zekeriya Yehya. Yanî Zekeriya li wê derê tune, Zekeriya xaltiyê Hezretî Îsa, Îsa, yanî pisxaletê Îsa aleyhî selam e. Vêca kurê Hezretî Zekeriya aleyhî selam jî navê xwe Yehya ye. Hezretî Îsa û Hezretî Yehya aleyhî selam li qatê di diya hêviya pêxemberê me ne. Qapi tê vekirin, merhabekê li Îsa aleyhî selam û li kurê. Pisxalet kurê kurê pisxaletê wî Hezretî Yehya jî didê li wê derê bi hevdura muhebbetê dikin. Li wê derê bi hev re şorê dikin, diaxifin, muhebbetê dikin, paşê xatirê xwe ji hevdu dixwazin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dikê rawê qatê sisiyayê. Di qatê sisiya de Hezretî Yûsuf aleyhî selam hêviya pêxemberê me ye. Bi Yûsuf aleyhî selam re jî di qatê sisiya de suhbetê dikê, vê carê rawê qatê çarayê. Li qatê çara Hezretî Îdrîs aleyhî selam li hêviya pêxemberê me ye. Çira Hezretî Îdrîs aleyhî selam? Quran tew kêm di navê pelgê xwe de behsa Hezretî Îdrîs aleyhî selam dike. Bifikirin 28 pêxember di nav Quranê de derbas wine, 25 de îtifaq heye yanî 25 sedî sed pêxember in, sisiya jî alim îxtilafê dikin ecew hebin ecew nehebin. Li wê derê Îdrîs, Îdrîs aleyhî selam hêviya pêxemberê me ye. Quran hindik qalê dike. Quran kêm qale Îdrîs aleyhî selam dike di nav pelgê xwe de. Li wê derê Mîracê Îdrîs aleyhî selam bi zimanî xwe dike qale şexsî xwe bike. Qale mucadelê xwe bike. Behsa mucadelê xwe bike, behsa dawê xwe bike. Behsa dozê xwe bike. Hezretî Îdrîs aleyhî selam bi Pêxember sallallahu aleyhî we sellem re suhbetê dike, vêca Muhammed sallallahu aleyhî we sellem ra di wê qatê din e. Qatê çenda? Qatê pênca. Di qatê pênca de Hezretî Harûn aleyhî selam hêviya Pêxemberê me ye. Bi Harûn re jî silav û merhabê dike, muhebbetê dike, rabê qatê şeşa. Li qatê şeşa Hezretî Mûsa aleyhî selam qêpil li rûyê pêxemberê me vedike, bi Mûsa aleyhî selam re jî suhbetê dike nebiyê Xuda, vêca Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem dike rawê qatê heftayê. Di qatê hefta de Hezretî Îbrahîm aleyhî selam, bira hemşeriyê min e Urfalê guhiyê xwe baş bidinêkê, Hezretî Îbrahîm aleyhî selam li vî memleketî mucadeleke mezin, Dozeke mezin, tekoşîneke mezin kir Hezretî Îbrahîm. Baş guhê xwe bidine Hezretî Îbrahîm. Vêca Hezretî Îbrahîm eleyhî selam û Hezretî Muhammed bi hev re suhbetê dikine, muhebbetê dikine, xwe teve hevdi dikine. Hezretî Îbrahîm bapîrê Hezretî Muhammed Mustafa ye. Li wê derê bi hev re suhbetê dikin ku xatirî xwe dike ji Hezretî Îbrahîm eleyhî selam bixwaze. Hezretî Îbrahîm diwê Muhammed Ez ê tiştekî ji te re bêjim, kerem ke ya Îbrahîm, ji ummetê xwe re bêje, bira darê xwe yê di cennetê de zêde bikin. Ji ummetê xwe re bêje, darê cennetê, bira wa darana zêde bikin, dareke, dudikin, bira sisiyakin, çarakin, bira dara zêde bikin, dara zêde biçînin. Ewana çi ne? Hezretî Muhammed pirs dike, çito dike, çawa darê xwe yê biheştê de, cennetê de zêde bikin ferdê ummetê min? Ji wan re bêje, bira zêde zêde. Pir pir bêjin ku Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber. Bira vê tesbîhatê bikin, her ku vê tesbîhatê bikin darê wan e cennetê de dikê zêde bûn, baxçeyê wan dikê tije dar bûye. Va tesbîhatana tesbîhatê me nimê ne. Win fehm bikin va tesbîhatana ji kê derê hatine. Li wê derê Hezretî Îbrahîm aleyhî selam ji Muhammed re dibêje, Ya Muhammed ji ferdê ummetê xwe re bêje, bira darê xwe di cennetê de zêde bikin, Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber. Xatirê xwe ji Hezretî Îbrahîm aleyhî selam dixwaziye pêxemberê me. Vêca dike rawne Sidretul Muntehayê. Sidretul Munteha erab dibêjin ku qatê dawiyê, tebaqa dawiyê. Cebraîl aleyhî selam dibêje ku ya Muhammed ez hêdî vir û şûnva bi te re nikanim herim. Buraq jî bi te re nikanê herê. Tiye bi çi herî? Tiye bi refrefê herî. Refref. Refref hîn ji buraqê xizlitir e. Tiştekî din î hîn zêde degîşik e. Yanî refref e navî xwe. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem xwe refrefê dikê. Bi refrefê derbase Sidretul Muntehayê diwê. Sidretul Munteha qatê dawiyê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem tê ba Rabbê alemê azze we celle. Xwedanê erd û ezmana Rebbê alemê li hêviya Hebîbê xwe Hezretî Muhammed e. Win bifikirin sehneke çiqasî xweş e. Hezretî Muhammed rabû Sidretul Muntehayê, Xweda Ezze ve Celle li hêvî ye. Li wê derê perdek di navbera wan de hey, Hezretî Muhammed û Xweda Ezze ve Celle bi hevdu re diaxivine, şorê dikine. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêje ku darê ba Xweda Ezze ve Celle? Dibêje ku, Ettehiyyatu Lîllahî wesselewatu wetteyîbat, ku çiqasa tehîyat, selewat, hurmet, îzzet, îkram, silav û rêz hene se, gî ji bo zatê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ne. Ez Rebbê Alemê tesbîh dikime. Ettehîyatê tewre xweş, tehîyat yanî silav û hurmetê tewre xweş, tewre mezin ji bo zatê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Ettehîyatu lîllahî wesselewatu wetteyîbat. Guwerga dibêje, Xweda Ezze ve Celle vê carê pê re şorê dikiye. Bifikirin, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Rebbê alemê bi hev re diaxifine, şorê dikine. Rebbê alemê lê vedigerîne, Esselamu aleyke eyyuhen nebî, Esselamu aleyke eyyuhen nebî ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey Nebî, ey Muhammed, selam û hurmet li ser te û li ser pêxembera min dibêje Xweda Ezze ve Celle. Bira li ser te û li ser pêxembera wê bereket, silav, rêz û hurmet. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêje? Esselamu aleyna, li ser me wê bira li ser me wê, ve ala ibadillahi salihîn, ve ala ibadillahi salihîn, silav û rêz û hurmetê Rebbê Alemî Ezze ve Celle li ser min û li ser me û li ser ebdê Xweda Ezze ve Celle salih giya rabî înşallah. Paşê eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammedû Resûlullah. Tehiyyatê dikevê nimêjê ji kê derê hatiye hûn ji vê derê fehm bikin. Yanî ettehiyyatû di navbera pêxember û di navbera Rebbê Alemî Ezze ve Celle de şoreke mezin e, gotineke mezin e. Bi hevdu re diaxivine, bi hevdu re şorê dikine. Li wê derê Xweda Ezze ve Celle pir tişta nîşa Hezretî Muhammed Mustafa didê. Paşê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dikê cennetê bûnê ye, cehennemê bûnê ye. Xweda Ezze ve Celle raberê dikê. Berî ku Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem derkevê Mî'racê îlmel yeqîn cennetê zanê, cehennemê zanê, îlmen yeqîn li yek tişta zanê, ama ku derkete Mî'racê, ku derkete Sidretul Muntehayê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vê û şin va, vir û şûn va, Pêxemberê me hem eynel yeqîn zanêye hem heqqel yeqîn zanêye. Bi çavê xwe di nêzîk de Pêxemberê Xwedê ji cennetê re ji cehennemê re di wê şadeyê. Li wê derê Xweda Ezze ve Celle win zanin Sûreyê Baqara her di ayetê wê ye dawiyê Amene Resûlî em dixwînin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di wê ku kî Amene Resûlî di dawiyê şevê de bixwînê heya siweda bereketê Amene Resûlîyê besewî ye. Piştê nimêja Eyşa dûy nimê Yasîya em jî Amene Resûlê dixwînin her di ayetê sûreyê Baqareyê dawiyê hediya Rebbê Alemê Ezze ve Celle. Paşê Xweda Ezze ve Celle dibêje ku ya Muhammed ez pênce wext nimêj li ser te û ummeta te ferz dikim. Resûlê Ekrem ser sera û ser çava dibêje ji ba Xweda Ezze ve Celle rê dikevê tê ba Hezretî Mûsa aleyhî selam. Hezretî Mûsa jê pirs dike, Te û Xweda we çi kir, we çi nekir, we çi şor kir? Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diwêje ku, Xweda Ezze ve Celle pênce wext nimêj li ser min û li ser ummeta min ferz kir. Hezretî Mûsa aleyhî selam pêxemberê Benî Îsraîlê ye. Va pêxemberê ku Xweda Ezze ve Celle di va qatana de hêviya pêxemberê me hîştinî, zaten tev ji Benî Îsraîlê re hatine. Di wê derê de jî mesajek tê heye. Çira va pêxemberana, va pêxembera, va pêxemberana di nav Yehûdiyê Medînê de têne naskirine. Hem muşrikê bajarê Mekkê hem jî Yehûdiyê bajarê Medînê va pêxemberana nas dikin. Çimkî va pêxemberana qebûl dikin. Va pêxemberê li va heft qatana hêviya pêxemberê me ji Benî Îsraîlê re, ji Yehûdiya re hatine. Ewana va pêxemberana nêzîk nas dikin, semede wê jî di wa qatana de Ew pêxemberana hêviya pêxemberê me ne. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji Mûsa aleyhî selam re diwêjê ku, Ya Mûsa pênce wext nimêj li ser min û ummeta min ferz kir. Ya Muhammed ez ji Benî Îsraîlê zanim, ez ji Benî Îsraîlê zanim. Benî Îsraîl qewmekî asî û nikanbû rakira. Ti here ba Xweda Ezze ve Celle bira ji ummetê te re hinekî kêm bike. Haşa di vê derê de torpîlek tinde, di vê derê de bazarlixek tinde, di vê derê de jî hîkmetek heye. Zatê Xweda Ezze ve Celle, wehdaniyetê Rebbê Alemê, meziniyê Rebbê Alemê Ezze ve Celle bi îbadetê em nikanin bidin. Ne pênce wext nimê rojê, Em rojê 500 rekat nimêj bikin, 500 wext nimêj jî bikin, em nikanin zatê Xweda Ezze ve Celle Tesbîh bikin, zatê Xweda Ezze ve Celle mezin bikin, yanî hemberê nîmetê Xweda Ezze ve Celle qarşiliqê wan nîmetana em nikanin bi nimêjê bidin. Di vê derê de mesaj va ye, yanî bi nimêjê tu nikanî ji Xweda Ezze ve Celle re di manê rastî de teşekur bikî, wan nîmetana li ser xwe rakî. Bi nimêjê, bi îbadetê tu nikanî. Xweda Ezze ve Celle Xwedanê erd û ezman e. Tu çiqasî jî nimêjê bikî, Xweda Ezze ve Celle ne hewceyî nimêja te ye. Tu rojê pênce wext jî nimêj bikî, tu nikanî qarşiliqê wan nîmetê Xweda Ezze ve Celle li ser rûyê dinyê bidî. Darê ba Xweda Ezze ve Celle dadikevê çel û 50, careke du darê dadikevê çelî. Îşte hineke bêbext dibêjin ku binêre Mî'rac waqî'eke derew e, çito pêxember û Xweda Ezze ve Celle bi hev re bazalixê dikine. Di vê derê de bazalix tune, di vê derê de jî mesajek heye. Gerek vê mesajê ev fehm bikin. Yanî ne pênc wext nimê, tu 500 wext nimê jî bikî se tu nikanî qarşilixê nîmetê Rebbê alemê bi îbadetê bidî. Bi îbadetê qarşilixê nîmetê Xweda Ezze ve Celleyê dayî te tu nikanî bidî. Ey misilman tu nikanî bidî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê ba Musa aleyhi selam, Hezretî Musa dibêje bû çend wext? Bû pênc wext ya Musa. Temam dibêje Nebiyê muhterem sallallahu aleyhi ve sellem dadikeve tê jê re. Pênc wext nimê ferz bûn. Zaten di nav ayetê Quranê de derbas dibe. Xweda Ezze ve Celle tiştek dayê ummeta Muhammed e, ew tiştê ku dayî ummeta Muhammed, xêncey ummeta Muhammed ji bilê ummeta Muhammed nedayê tu ummetayê. Ew çi ye? Di nav pelgê Quranê de derbas dibe. Ewana yekê bikin, li hember yekê ez dikê ji wan re deha yazı bikim. Va bi ayetê Quranê sabît e. Yanî em dikê pênc wext nimê bikin, Pênc wext nimiyê me zaten pênce wext nimê dike, yekê ra deh têne nivêsandine, li hember yekê deh têne yazikirine. Tu dikê yekê bikeyî misilman, Xuda Ezze ve Celle li hember yekê dikê ji te ra sewabê deha yazi bikeye. Pênce me bi pênceyî Benî Îsraîlê ye. Nebiyê muhterem sallallahu aleyhi ve sellem daket hate Mescîdî Aqsayê careke din. Wextê ku ez dibime Mescîdî Aqsa min ra nolê memleketî me camiyeke tenê nêbîrê we. Yanî li wê derê cami tune. Zaten ew Mescîdî Aqsa, cami, ew îbadetxana hatiye şeatandine. Ew hukmê wê derê ketiye dest Xirîstiyana, Yahûdî jî qeherîne. Yahûdiya şûna wê îbadetxanê kiriye çoplixe. Va bîlgiya bîlgiyeke rast e. Yanî li wê derê ti mescîd, ti cami tune ne. Şûnê wê îbadetxanê mibarek, şûnê wê derê mibarek, li wê derê Yahûdî ew dera kiriye çoplixe. Çopê xwe çedikine wê derê, ji qehrê xwe re çopê xwe çedikine wê derê. Çito dibê xudanê vê derê ne em in, çito bûne xirîstiyan e. Semede wê jî ew dera tiji çop kirine. Li wê derê yanî mescîdek tune. Pêxemberê Xwedê çû li wê derê du rekat nimê kir, di îçî camiyekê de li ser xaliya nimê nekir. Mescîd tune. Peki li wê derê çi hey? Li wê derê 124 donim erd hene. İşte derê ku Xweda Azze ve Celle mibarek kirî, tema dibêje ya ayetê de Estaizu billah barekna hewlehu linuriyehum min ayatina. Semedê ku em hinek ayetê xwe nîşa pêxemberê xwe bidin me bire wê derê mibarek. Ew derê mibarek. İşte ew derê mibarek 124 hezar metreqare ne. 124 donim in. Li wê derê mescîdî Aqsa tune. Yanî tu mescîd, tu mizgeft, tu cami tune ne. Li wê derê tu yapı tune ne 124 donim in, ji wê derê re dibêjin ku Mescîdî Aqsa. Dorê xwe jî tev dîwar e, qapiyê xwe hene, nigê xwe hene. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem peya wê derê diwê, li wê derê ye. Li wê derê vedigerê careke din wexteke şevê Xweda Ezze ve Celle li ser piştê buraxê tînê Mekkê. Di Ümmü Hanî, mala Ümmü Haniyê re ketiye, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem careke din di nav ciyê xwe de ye. Resûlê Ekrem paşê dikê bêjê, dikê bêjê ku ez hatime nav ciyê xwe, min nihêrî ku ciyê min, doşegê min, nivînê min hîne germ in. Yanî zeman zemanekî kin e. Xweda Ezze ve Celle xwediyê zemên e, ma ji Xwedê re zeman çi ye? Xwediyê zemên Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye, hakimê zemên jî Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Ku tu tiştekî çêkî ma û tişta tu mehkûm e wî tiştî diwî, Xweda Ezze ve Celle zeman çêkiriye, ê zeman çêkirî jî mehkûm e wî zemanî nabê, hakim e wî zemanî dibê, hakimê zemên e Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye, yanî semede wî zeman ne muhîm e. Wextê ku vedigerê tu dinêrê ku nivînê xwe, doşegê xwe, şeltê xwe, betaniyê xwe ku çi ye se hîne germ in, yanî zemanekî wiqasî kin da Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çû Mescîdî Aqsayê, ji wê derê rawû çû Mî'racê, çû Sidretul Muntehayê. Vegerî hat tabî paşê dikê mucadele derbas wê Ebû Cehîl wan dikê jê pirs kine tema Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem diwêje ya ez çûm qapiyê xwe wanî û nigê xwe wanî û ew qapiya ew deriya ew nigana ne ê Mescîdî Aqsayê ne yanî ne ê camî ne li wê derê cami tune. Cami Ebdulmelîk bîn Merwan Xelîfê Emewî ya. Paşê dikê li wê derê camiyekê, Mescîdê Aqsayekê dikê çêbikê, Qubbetus Sehra em dibêjin. Sehra kevrekî mezin e. Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem sehra rawî ser wî kevrî mezin, pê le wî kevrî mezin kir, li ser wî kevrî mezin Xuda Ezze ve Celle pêxemberê xwe Muhammed rakire Mî'racê. Hinek dibêjin li Mescîdî Aqsayê li Filistînê li wê derê kevrek hey, Mualla, Li wê derê li ser hewê sekiniye, binda tiştek tune, boşlixê sekiniye, kevir jor sekiniye, tiştekî werga tune. Ewa efsane ye. Kevir li wê derê erdê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem radiwê ser wî kevirî, werga radiwê ezmana. Li wê derê du mescîd hene, Mescîdî Qible û Mescîdî Aqsa, yanî Bira em newêjin vana Mescîdê Aqsa îşe Pêxemberê Xwedê di hindir vir da nimêj kirina nola min gotî dema ku Nebiyê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem dikê rawê Mî'racê li wê derê ti mescîd tune ne 124 donim erazî erd li wê derê heye dorê xwe tev hatiye sûre tev lê kirine û qapiyekî xwe hey, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li wê derê ye. Tê mala Ummu Haniyê li wê derê di nav ciyê xwe de radikeve ku siwê semede nimê xwe dihisê, darê berî herê nimê bane Ummu Haniyê dikê ew tiştê di nav sêrê re derbas bûnê ji Ummu Hanî re diwêjê. Win misade bikin ser li vê derê jî em ê di beşê xwe de de di bernameyê xwe de de înşellah win ne ser zimên e. Xweda Ezze ve Celle Mî'racê bi me fehmkirin bidê înşellah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke xwe yê şerîf de dibêje ku, Es-salatu mi'racul mu'mîn, Nimêj mi'raca misilman e. Nimêj mi'raca misilman e. Ey misilman di esrê 21 de ku tu qedr û qîmetê nimêjê zaniwîse, wextê te eniya xwe danî ser secdê, secde semede te şerefa tewre mezin bêse, ew secdê te jî mi'raca te ye ey misilman. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi di hediyê mezin ji Mî'racê vegeriya, her di ayetê sûreyê Baqarayê dawî û pênc wext nimêj ji Mî'racê vegeriya hat. Ku em jî qîmetê pênc wext nimêj zaniwin, ew nimêjê me dikê Mî'raca me biye înşellah. Xweda Ezze ve Celle Mî'racê bi me fehmkirin bidê. Tabî zêde dirêj e di nav kîtabê Îmam Buxarî de derbas dibe. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem li heft qat asîmana bi pêxembera re çi şorê kir, çi axifiya, li wê derê çi dî, çi gotin ji hev re gotin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çû bi çavê xwe cennet dî, bi çavê xwe cehennem dî vegeriya hat. Hezretî Ayşe dikê bêje, divê pêxemberê Xwedê berî ku. Herê wa derana bûnê halî xwe yê fexlî ye paşê fexlî ye. Çunki pêxemberê Xwedê dike ji Hezretî Ayşê re bêje, Ya Ayşe, berê min îlmel yeqîn zanibû. Xweda Ezze ve Celle behsa cennetê dikir, cehennemê dikir min bi çavan nedîbû. Ama ez çûme Mî'racê li wê derê bi eynel yeqîn, heqel yeqîn min cennet û cehennem dî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi çava ku cennet û cehennem dî, wextê ku ayetê derheqê cennetê û cehennemê de dixwand, Halî xwe fexli dibû, sehabî diwêjin, berî ku herê Mî'racê ku ayetê cennet cehennemê dixwandin fexli bû, ku çû Mî'racê, ji Mî'racê vegeriya hat, ku Xweda Ezze ve Celle behsa ayetê cennetê û cehennemê dikir, halê pêxemberê Xwedê fexli bû. Ku qala cehennemê dikir, ayeteke cehennemê derwestibû, çavê pêxemberê Xwedê teve hev şil dibûn, tema devê pêxemberê me diriviya. Ku behsa cennetê derwestibû, pêxemberê Xwedê nikanbû li şûna xwe rûnişta, radibû li serê niga disekinî. Çima, sebeb çi ye? Bi çavê xwe cennet jî dî, bi çavê xwe cehennem jî dî. Ez hez dikim înşallah zemanekî wey musaîd hebe, em ê înşallah rokê wa Dînê Pêxemberê Xwedê di bernameke cuda de, di sohbeteke ayrî de wûne ser zimên e ku îmkanê we jî hene se wekî din ji devê Xoce Efendiya ji kîtaba wana bixwînin. Xweda Ezze ve Celle nimêja me teva ji me re bike Mî'rac, emanete Rebbê Alemê win, bimînin xêr û xweşiyê de, ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me, Esselamu Aleykum ve Rehmetullahî ve Berekatuhu.